Tenê mala ayda emrê mezin wisa ji Êzdîxana me giş. Îro nêta berevbûna me ew e, cemaeta me Êzdîxana qeza Yaroslavê bi rê pê re dîtiye. Bo bîranîna Xalê Mîrze, Mîrzê Çolo xêrek alê milet de hatiye dayînê. Adir rizqê milet zêde ke, rehme miriyê me kem û teze be, rehme Xalê Mîrze be. Îro çira ev derecana têne kirinê, nek tenê qeza me de em divînin wekî temamiya dinê de, dewletê Sovêta berê de, Yewropayê de, Amerîkayê de ev xêr xêra têne danînê. Mîrze Çolo, Xalê Mîrze ev bende bû, kîjanî ku saxtiya xwe de pê herfê zêrîn navê xwe dîroka miletê êzdî de da nivîsarê. Bende aqas dijî çiqas ev benda tê bîra cemaetê. Çaxê Raîstîn Rahîm Heyra distîne, bende hingê namire, bende hingê dimire, çaxê cemaet wî ya bîr dike. Em îro karin bêjin wekî Mîrzê Çolo nemiriye. Wê salê derbas bin, qernê derbas bin, hezar salê derbas bin, ew kirinê wî wê bimîne. Îro em alê xwe da, îro ber malbeta mala xalê Mîrze ji vira hazir e, xalê Sûrê ne, xalê Şabo ye, Wazîr e. Em alê milet gişkî da bîjna serxweşê didine van camê ra. Goranî rehme rê çave, yek me kare serxweşê bide yekî, çimkî camêrê mîna Xalê Mîrze sed salî carekî, 500 salî carekî têne dinê. Li ve hewara me Melekî Tawus ve ew rojê giran çaxê tên qeziyê giran serê miletê Êzdî diqewimin, Melekî Tawus bendekî sa me re dişîne wekî komekdariya milet be. Em baş zanin wekî Mîrzê Çolo çi derece kirin. Ziyaretek çêkir, ziyareta ewlin Ermenistanê de çêkir, ewî rê da pêşa cemaetê. Mîna şemalekî rêya cemaetê da kevşê, me pey re dît wekî Kurdistanê jî êzdiya ziyaretek çêkir. Me pey re dît du nîşange jî Ermenistanê de hatine çêkirinê. Me pey re dît rehmetiyê Xalê Mîrze ev ziyareta lape mezin ya êzdiya dinê de ya lape mezin da çêkirinê. Îro em karin bêjin şikir ji Xwedê wekî ziyaretek jî dîsa Ermenistanê ya êzdiya tê çêkirinê. Xwedê rizqê milet zêde ke. Çaxê Xwedê rizq dide meriya, Xwedê bikin merî karibe ewî rizqê xwe, pareke rizqê xwe jî bona miletê xwe bide xerckirinê. Bira rehme rêyê çav e, miriyê me kem û teze be, sa Xalê Mîrze be, dîsa jî Xalê Sûrên, Xalê Siyabê, Wazê Koranî, sed Koranî bona dilê wan. Heta milet jî hebe, ev kirinê Xalê Mîrze wê bine gotinê, wek senê ewî nemiriye, bira kurê wî xweş be, serê we xweş be, koma we xweş be. Raba Xwedê dare be serê we. Raba rayê Mîrzo be. Koray sed koray, bona milet, bona. Gelê gelê bira em du giliya ji dîsa bêjin paşê em ê pirsê xwe dinê gişkî ser textê cemaet çi dixwaze ez em ê kerem kê tu ji du giliya bêjê birê alî milet be alî cemaet. Cemaeta Êzdîxan yek me dikare serxweşî bide yekî bona maqûlê qirina kekê Mîrzê Apê Çolo. Bira malbeta wî xweş be, bira serê kurê wî xweş bin, bira Êzdîxan xweş be. Îro ev xêr xêratana têne danînê temamiya ser topa dinyayê. Bira Xwedê van xêr xêreta qebûl ke ber rêyê wî xe. Bira ew jî ber mîrê xwe ha ça divê dawaçiyê saet qewata ha Êzdîxan be, dawaçiyê malbeta xwe be, kurê xwe be. Rastî jî Mîrzê Apê Çolo em dikarin bêjin maqûlê vê qirnê ye. Em dikarin navê axatiyê bine ser Mîrzê Apê Çolo. Bona wê yekê ew kirinê ewî kirin ser topa dinya de hela kesî nekiribû nava miletê me de. Ewî çêkir qulba Êzîdê sor serê me qurba be. Qulba Melekê Tawus ya heft heft mêrê dîwanê wekî tiştê hêsa dinyayê de nehatibû çêkirinê. Hilbet kiremeta Xwedê Mîrzê Apê Çolo re hebû. Xwedê hilbet awîte qelpê wî got gere tu seba miletê xwe vê yekê bikî, milet bigînî hev. Şêxa pîra bidî kifşê, mirîda bidî kifşê. Rastî jî ewî riya ziyaretê ji Êzdîxanê da vekirinê. Hebû ziyareta Lalişê Şengalê ke destê me nedigihîşte da. Dê hev diçûn, hezar hev nediçûn. Lê îro Laliş hatiye çê, qube hatiye çêkirinê ser erdê Ermenistanê. Wekî her kesek me dikare Her roj jî kê dikare here wê derê jî wekî lê tabe. Bira rema Xwedê lê be. Bira ew jî here ber dîndara mêrê xwe, mîrê xwe şa be, devekî kan beşere xweş. Sûrêne apê qaçax bira serê ew xweş be. Milet bira serê milet xweş be Êzdîxan xweş be. Rema Xwedê da be bira serê milet xweş be. Emrê mezin çûçî tu kiliya bêjin. Sûrenê apê qaçax, koray bana dilê min e. Ne tenê kurapê te bîye, ne xêrxwazê, xêrxwazê cematê temam Êzdîxanê bîye. Reme gora çwe be, reme gora apê Mîrze be. Çimkî tişteyê çolo be, tiştekî sakit belkî tu kesekî neke. Em çi jî bêjin seba wî hindik e herê. Çimkî merî divê dîtina xwe kerê bêje. Ew îsa kir nawe miletê fila da dane kifşê temamiya dinya dikê de dane kifşê hebû xeber dan bû hate gotin seba miletê me niha jî em xwe da diçin wekî em di nav êzî de her ûrûs be her file be her kêr be şilet be gijî nas dikin. Reme gorayî be bira maqûlî minewî gele gele tenê kêmasiya me ev bû wekî xwe xwe yeke mirin pêşiya me temam ye. Lê mêrê esa wekî name derdkevin diçin berre gelek çetin e. Reme gor re çwe be koray bona dilê we xwedê saet be. Cemal, Cemal, bira rame royê deqekê birêm biwexşa bêjim rame royê Mîrzê Çolo be. Me emrê xwe do bîştiye wekî kê gelek xêr xêrat kirine kê derecê baş kirine wana wiya dojê temiz kiriye. Ez vê seretê de zanim wekî ça fehmê min heye ça zanim Mîrzê Çolo dikare dojê ji temiz ke. Bira cihê wî cinetî be, xêra dê bavê cimatê jî qebûl be, ev xêr xêra dê te ne danî jî bira destê wê dinê cinetî nav da be. Kerem ke keke. Goray sed goray bona Mîrza Çolo ewa kêmasiya milet e, ewa na kêmasiya me çû. Maqûlê esa hezar salî dervekî te ne dinê ra. Xêr xêratê bira qebûl be. Bira ciyê wî cenetî be. Goray bona ha sûrî miletê gişkî pêwa. Ev kêmasî sawa miletê me gişkî ye. Sawa Sûrî nîne sewê dîne ewa ji nav me çû maqûlê sa hezara derbekî tên bira ciyê wî cenetî be ew ew şixulê ewî kir qet tu kesekî nekire vê qurnahan da kengê hatiye kinê kengê çi kirine lê niha evî tiştekî sakire sewa milet bira ciyê wî cenetî be bira rema şêxa dî rehî be koray bona dilê milet. Apê vano Apê vano ke. Rema şêxa dî. Mîrze Çolo be. Rastiya mala Xwedê Cemet, em dikarin bêjin qeza Yaroslavê de wekî Xwedê be vê mîşaneke, mîşa birê me vê derê ev yek da teşkîlkirinê seba mêrê Îsa. Ewî cemet da naskirinê, Êzdîxane da naskirinê rastiya mala Xwedê wekî hene Êzdî, hene derecê baş, hene gilî gotinê baş nava miletê me de. Reme lê be. Sûrê nemkor bin seba ku. Dijminê te be. Mîrze bira cî wî cenetî be. Serê we xweş be, serê milet xweş be. Gilî gotinê baş gişta jî hat hate gotinê, derecê gilî gotinê baş hatine gotinê seba Mîrze. Tinê evî gilî dibêje, rema şî xwedî lê be. Xalê Sûrên, kerem kin hûn jî du giliya bêjin em paşê derbas ji ser sirvê bin. Cemaet geş kin êdî xwe kare bêjin. Gelî xêrxwaz, xêrxwaza Êzdîxana me delal. Ez ez ê kim bêjim barkî ez Mîrze em him hevalê hev bûn him jî birê hev bûn. Lê Mîrzê Apê Çolo aqa qedir nedida min çiqa qedir dida êzdîxana xwe. Wî ra wî ra ew merî birê wî bû kê wekî xêrxwazê miletê xwe bû, xêrxwazê dînê xwe bû, xêrxwazê tibaqa. Dînê Êzdî bû û miletê Êzdî bû. Rastî gele camêra xeber da, ez çi bêjim tiştê zêdekirinê tune, cemat hew jî dibêje cemata nas nenas gele gele bira bira hene wekî tev Mîrzê Apê Çolo, maqûl û mêrxasê vê dewrê axaftin kirine. Xeberdana wî, axaftina wî meriya wekî saeta rojê kêleka rû kêlekê rûj tayî merî têr nedibû. Em îro dinêrin wekî temamiya dinyayê çarqulbê dinyayê kî derê êzdî dijîn hemû ciya xêr û xêratê didin û bîranînê dikin sawa Elî Maqûlî sawa wî mêrxasî kîjanî wekî sawa serê xwe. Bêkêf û serê xwe ne ewa xwe saxlamiya xwe da ser da ser ewa tebaq û tebaq û tebaq û yekbûna miletê xwe. Rastî jî wekî nava me de tebaq û yekbûn hebe. Em ê miqatî miletê xwe bin jî miqatî dînê xwe bin jî hema fikrê wî fikrê wî hema ser wê pirsê bûn ser wê pirsê bûn. Kirinê Mîrze ew dereca ewî kiriye wê her tim ez bihar dikim wê ser zarê Êzdîxanê be. Kirinê wî jî ber çavan e. Ew nek tenê ziyaret, em temam jî zanin wekî Laliş TV îsal çend sal e vekiriye wekî temamiya dinyayê Êzdiya nas dike. Kul û derdê Êzdiya tê gilîkirinê pê wê televîzorê tam dîsa emekî wî ye. Emekî wî zaf zaf in em yek yek kifş nekin temam cimetê ve ene. Bira serê vê cimetê xweş be. Çûk mezin. Qeza Yaroslavê bira serê we xweş be û eyro ev xêra daye bira Xwedê ber destê we kêm neke bira qebûl be ber ruhê ber ruhê Mîrze keve esa jî bira serê we çûk mezin a qeza Yaroslavê Feyzo bira qeza Yaroslavê çûk mezin a xweş be. Sure Koray Sava dere Sure birê meşîne. Cimat Koray Sava Mîrza Bêçolo. Îro berevbûna me seva wê nêtê ye, seva bîranîna kirinê Maqûl Mîrzê Çolo. Cemeta qeza Yaroslavlê îro beraviye vê derê seva bîranînê xêra Apê Mîrze didin. Çiqas ku topa dinyayê de çar qulbê dinyayê hemû ciha heta roja îroyîn ew xêra Apê Mîrze tê dayînê wê bê dayînê. Kirinê Apê Mîrze gelek in seva miletê, ser milet, Kîjanê ku emrê xwe da bû pira orta êzdiyên çar qulbê dinyayê, kîjanê ku Ermenîstanê 30,000 kesan zêdetir top kir ji bo vekirina ziyareta me. Lê telebext re ku me bihîst wekî Apê Mîrze çûye ser dilovaniya xwe, rastî min nexwest bawer bikim, Ez çûme Ermenîstanê dehe hezaran zêde heta 20 hezarî zêde kes hatibû ser şîna Apê Mîrze. Lê min wê pasê min wê demê dît ku Maqûl Mîrze nemiriye. Pêkirinê xwe Maqûl Mîrze nemiriye seba wê derecê wekî tifaqek çêkir nava Êzdîxanê de hildidin her ca şayiya de vedixwin eşqa mêrê tifaqê lê me Ev mêrê wê tifaqê me nedîbû. Lê me îro dît ku Mîrzê Çolo ye. Maqûl Mîrze mêrê tifaqê ye û ez hîvî dikim cemeta me êzdiyên çar qulbê dinyayê kê kê derê rûdinê eşqa mêrê tifaqê wekî vexwin navê Mîrzê Çolo gere bê gotinê çimik ew e mêrê tifaqê û ez bangê hemû dengbêjê me dikim. Sazbendê me dikim, birayê xwe, kalê giyayê xwe dikim. Ez zanim wê gelek stranê bêne gotinê, wê gelekê strana bêjin. Ez hêvî dikim ku stran çi têne gotinê seva Maqûl Mîrze. Ew stran bira ne kêm bêne gotinê ne jî zêde. Çi heye bira wê bêjin. Lê kîjan stran wekî dilê cemaetê nat kîjanê me bihîst em ê ewan strana bidine sekinandinê. Ez dîsa hêvî dikim eşqa mêrê tifaqê îro seva Mîrzê Çolo ye, rast mêrê wê derecê Mîrzê Çolo ye. Mîrzê Çolo maqûlê qirna 21 ye. Bira serê milet xweş be, reme apê Mîrze.